پشتی درباسبونا تورکیش بۆ نافخاکە سووریە کۆ دێ دەستپێکێدا دەرباسی جەرابلوسێ بوو پشترە دەستانی سەرگەلێک دەڤەرندن دا کۆ دەڤەرەکە ئارام لە باکوورێ سووریە ئاوا بکە هەلوێست و داخوازن جودا دەرکەتن هۆلێ ئەنجومەنە نەشتیمانیا کورد لە سووریە ژی یەک ji ڕۆژە دەرباسبوونا تورکێت نافخاکە سووریەدا ئەو یەک شەرمەزار کرد و بە دەستێوەردان بناف کرد و داخوازا vekşandina hêzên wê kir. Tevdem û peyedê ji aliyê Xwedê ew derbasbûna Tirkiyeyê bi dagîrkirin binavkirin. Ji aliyekî din ve Rêzan Hiddo berpirsekî tevgera berxwedana neştîmanî ya Sûriyê ku bi ser peyedê ve ye diyar kir ku ew xwe amade dikin ji bo operasyonê leşkerî ji bo rûbirûbûna dagîrkariya Tirkiye di Sûriyê de. Tevgera berxwedana neştîmanî ya Sûriyê ku bi ser peyedê ve ye û di vê dema dawî de hatiye damezrandin ji bo rûbirûbûna Tirkiye û ji peyedê û rejîm û alîgirên wê û hinkesên ku xwe dikin dijbir ji rejîmê re lê dijbiriya wan tenê bi nav pêktê. Hiddo ji ajansa Sputnik ya Rûsî re dibêje ku ew wekû tevgera berxwedana neştîmanî ya Sûriyê ne murtezeqe ne û tu piştgiriyeke derve qebûl nakin û tenê ew daxwaza piştgiriya artêşa Sûriye ya rewa li gorî pesnawê dikin û ew pereyan ji derve qebûl nakin. Hiddo serbar kir ku ew rê nadin ji bo dabeşkirina Sûriyê û ew ê mertala Sûriyê bin. Rejîma Esed jî ji aliyê xwe ve dibêje ku ew ê alîkariya YPG û Sûriya Demokratîk di şerê wan li dijî Tirkiyeyê bikin. Ömer Osê parlamenterekî rejîma Esedê ragihand ku wê bakurê Sûriyê rastî gelek gûrbûnên leşkerî û dramatîkî bên. Ew jî navbera artêşa rejîma Esed û alîgir û hevpeymanên wê ji YPG û Sûriya Demokratîk ji aliyekî û artêşa Tirkî û grûpên terorîst li gorî pesnawî ji aliyekî din ve. Lê Tirkiye ji aliyê Xwedê li ser erdê roj bi roj pêş dikeve û li ser ragihandinê jî berdewam dibêje ku ew ê hemû tedabîrê xwe bistînin eger YPG baskê leşkerî yê partiya PYD ji min bi civen nekişiyan û te kes dike ku ew ê di şerê Xwedê li dijî terorîstên Daeş û çekdarên PYD de berdewam bin.